Tora Medyaroda ve konserta Bajarê Nergizan li Kilha Hewlêrê saz dike. Demjimêr heştolî vê êvara pênşemê 20 Hezîrana 2019 hunermendê navdarî cîhanî û balyozê rêkxistina UNESCO Nasîr Şemme konserta Bajarê Nergizan li nav Kilha Hewlêrê saz dike. Konsert bi beşdariya hejmarek ji hunermendên navdar ji çend welatên cîhanê ye. Hunermend Hejar Zehawî ji Kurdistanê, hunermend Karen Briggs ji Amerîkayê, hunermend Manuel Sierra ji Spanyayê, hunermend Robin Vasî ji Fransayê, hunermend Eşref Şerîfxan ji Pakistanê, hunermend Los Robescu ji Spanyayê, hunermend Aytaş Dugan ji Tirkiyê, hunermend Ali Qemserî ji Îranê, hunermend Guatama Campo ji Spanyayê. Tora Medyaroda ve Peace Builders re vê konsertê li kevintirîn cihê niştecîbûna mirovan saz dike ku heta niha jî jiyan tê de berdewam e. Ev konsert bi sponseriya Korek Telecom, Kar Group, Daring Group, Hotel Rotana li nava Kilha Hewlêrê tê sazkirin.